Mistefa Çanqir, Nakê Ehmedê Qadiriyê Şem e. Qebilê merdên mala Hemolê. Gundê me jî Sêvka ye, bi tirkî Zincirlikuyu ye. Gundê Omî Gordê. Em pênc gundî em em ê Sêvkînî. Reşiyonên alt familyas. Yek gunde Sime, gundê me gunde Omî Gordê. Yek gunde Kosê. Yaylaka wan e Güzel Yayla, ew jî ji wan veqetî. Yek jî gunde Bildiğ e. Yani bere bi axa dihatin naskirinî. Gundê me jî gunde Omî Gordê. Paşê Zincirlikuyu bû, bere Gördolu bû. Gördolu paşê navê Kurmanca çawa ev kê kirin, Tirkiyê kirin îşte. Mêna li vê dere gundî me belkî 1500, 2000 mal hene. Yani li e dervayê welat belkî şe heft heşt milyar hene tahmînê me. Yani gî tev di e gund zaten 2000, 2500 na li gund in. E pirjiyê li Îsveçê, Almanya, li Ewropa, bütün li Amerîka heta bi evkekê, bi Kanadayê li dune bela bûne. Em li 1830 veya te çelî em hatinî, ji Adiyamanê hatinî. Yani piremê ji Adiyamanê tabî ji dere dijî hene. Li wê dere zemanê Osmanlı da hikûmdarli hatiye gerinî anlaşmış nebûne bewre ew vir de hatine. Henê berva yani reşiyê me henê berva Ağriyê çûne. Henê berva Bitlisê çûne. Li ewke aslında em ê baliyê Mêlîkanî. Me di kitaba pirtûka ewke de Şeref Xan Bitlis hikûmdar. Şerefname min xwend işte li wê dere dew de eşretê bi baliyê Mêlik Molîkan Mêlîkan e Mêlîkan. Yek jî reşiyo ne. Ema reşiyo na li Xazê Batmanê jî hene, li Evkê Ufê hene, li Mardînê. Ber vê derê me Kurdên Anadolê Navîn, Qulu, Cihanbêli, Kesmekî, Haymane, Haymane eşret ke dijî ye işte Şêx Bizin eşretî. Li Evkê jî Canbegê hene, li Xazê Cihanbêlî. Qulu gî reşiyo ne, aşağı yukarı gî reşiyo ne. 34 gundê me hene, si gundî xey Quliyê Kurmanc e, Kurd e, sê çar gundê Tirkî hene işte. Em ê li vê dere ez jî işte memûr bûm, emekli bûm. Min a li vê dere baxçeyekî mezin çêkir. Sê 4000 darê hene. Ez jî bi era me işte zeman derbas dikim. Bilûrê meraqa min pir bû. Çikloya min şivara lê dixist. Hingê wî zemanî ne televîzyon hebûn, ne radyo jî nebûn di mala de. Me derî dengî ya dol zurne bûn me dibîst ya jî genelde ek şivan dikir ê bilûrban bûn. Me deriyê çav dikir pez ji çolê hat eger dam bû şivanê îstirahetê bike me digot ji me re bilûrê xe li bilûrê dixist diçû xoşê me. Me muzîk wekî din pir nedibîst yani. Ji wê de meraqa min dest pê kir. Ema tabî ez jî nî amatör im yani nî profesyonel yê naxime. Ew jî qabiliyeteke belkî. Belkî pir naşolime yani ser danastime. Ez jî ji bilûrê hez dikim. Vê çevreyê me bi qesana bilûrban hebûn giyê qesetê xwe li van yani. Vîdeoyê xwe jî hene qesetê xwe jî hene. Ez jî wana muhafaze dikim. Yedek olarak arşîva min ê ye. Belge, belgesel in yani ji min re belgesel in yani ma ji bîr nebin. Weng meraqek min ê weng hebû işte hala jê dewam dike. Bilûr enstrumana kurda ye muhîm e. Yani wekî din saz maz na îsan şûna ke bi xwe re bigerîne ama bilûrekê te dest xwe kî herî çolê jî te ter şivana dikare terê xwe dor de tişt nedûn yani bilûrê esinî hebûn ji pîrînç. Bi xwe re gerandinî pir qole bû. Tu ew zehmetî xwe tune bû yani. İşte meraqa min ji wir de tê. Anca işte na aslında kurmanca müzikê xe him du çeşit müzikê xe hene. Yek hesretî ye işte baskê de mane yani kilamê xê pir mîna şînan e kilamê şînan e yani. Ya jî ji hezkirine işte ji eşqê hevînê xe bûne. Vana belkî xebera keçkê tune be jî ji şivên ema şivên aşiqê xe re anca bi bilûrê xe îfade dikir. Yêlikê de tabî muzîkê kurda ne tek dramatîk e yanî mesela folklorî jî pir in. Dol zurne mesela yani govend ba tirka pir tune yani ba kurmanca ma dol zurnê govendê muhîm e. Zaten dol diwûn şênlix dû wekî din tu şênlixê me tune ne. Festîvalê me tune tiştê me tune. Ê li ba kurda bayaxa muhîm e yani bilûr daha doğrusu wî zemanî niha vî zemanî Müzik pir bûn, müzik aletî hene, flaş dîskî hene, li her derke hunermend pir in. Müzik tabî nê mîna ber e. Îletişimê nayê baş e. Gerek televîzyon, gerek youtube, gerek işte înternetê de kê derê kîjan senetçi heye em kê dizanî. Bilûrê önema xwe nê mîna ber e ema enstrûmaneke baş e yani. Wala bi tene mam ez zî duygusal dime işte ez şer lê dixime pê rehet rehet rehetî min ê te yan huzurê min ê te yan. Na aslında kem müzik aleti enstrüman lê xist ev ê huzurê bibîne stresê xwe here. Ke saz lê xist ke bilûr lê xist ya keman lê xist wana dixwaze her kes jî enstrümaneke bêwîste lê xe a baş be yani. Yani li vê derê me miçalî pitê hebû ew pir önemli ye pir sanatçikî mezin bû ez bê. Tuyek mîna wî heta na hem li Doğuyê hem li Güneydoğuyê hem yani li Kurdistanê tuyek wî qesana bikir baş bûle lê dixin tune. Di youtubê de ke xastiye bibîne jî navê Mistefa Akdemir e. Bi kurdî jî miçe alî pitê. Ha Hesê Çûçê hebû vê çevrê me, Omkê Bede hebû, Hemkê Zêwî Ûçê, Beremê Etê. Vana baş lê dixist. Hala jî ye xweşê lê dixine. Enstrûmaneka rind e bence ji min re yan ez. Mesela gundê me deh mere hebûn, 15 mere hebûn bilûr lê dixistin. Ema niha tune. Niha eleqa mîletê hatiye birnî yani aletê muzîkê pir in. Yani piyanoyê hene, kemanê hene, doz zurneciyê mê hene, em ê dibin gewende. Yani hîn hala lê dixin. Ema niha alet pir in yani muzîkal. Dol mola yê senetçiyê tene. Bilûrê lûr jî heye. Saz in, hin işte gîtar e. Ew enstrümanê wengî hene. Manê wê öneme xe nêmîna berê bilûrê. Ew jî doğal e yani. Berî her kesî de Telefonê hene telefon youtube keve 10,000 müzik de bibînî gulênî yani. Ne bîna bere ne zemanê me re işte bilûrê bû belkî tiştine bû. Ya do zûne du do dolek du ewkek du dawetek du li îngê me diçû sêr dikir dol zûne. Belkî din jî me nedidî yani. Sale mesela li gund çend dol dûn pênc deh dol 20 dol dûn me tek ana sêr dikirin. Ema bilûr hîn pir bû. Bilûr hîngê Şevana şevê xwe re her ro bilûr lê dixistin ya.